Gelî bisilmana, gelî zalama, haş mala dixwe bin, haş eyalê dixwe bin, haş jîkê dixwe bin ricaen, haş van sahira bin, haş van mişewida bin. Ewa sihir ket kes naket gelî bisilmana. Sihir wellahî mala xelkî xirab ken. Sihrê mala di xirab kirîn. Sihrê jin û mêrê dijêk vekirîn. Sihrê xelkê berê bin ax kirî. Sihrê genc û cehêl taze û ciwan yil şaria dîn kirîn. Sihrê kiça tahir û paqiş yil zewacê mehrûm kirîn gelî bisilmana. Ya sihir ket kes naketin. Ya Rabbî tu me û eyalê me parî ji van sihira ya Rabb. Gelî bisilmana ya şixirê jî mastir û xirabtir. Hindek diçine dev van sihira dê ji van sihira tirsin. Û dê geh te heddê hindê ev sihira dê tehdîda li van nesaxa ken. Hê tu filan par tu hind para bû mineynî dê biçikê te ji ber te bem. Tu hind meblexî bû mineynî heta wel eyazû bîla haşey mala Xwedê û rîwayî pîroz. Hinde sihir digeşne heddê neûzû bîla namîsê. Tehdîda li jînkê kirî. Hinde jinkî tem xîret in haşey bisilmanan neala xwe nav çava day. Hindek jî tirsin hema xwe dikine destî ra. Neûzû bîlah guneh ser gunehê. Pêxember aleyhissalatu vesselam me hişyar kir. Bişte me hişyarî van mirova bin. Hişyarî van kafira bin. Eve deccal in, eve mel'ûn in, eve ticaretê bi xelkî dikin bi sihra xwe. Bi şe'weza xwe ev sahire. Wellahî we billahî we tellahî ev sahir û ev muşe'weze yê bi sihra xwe ticaretê bi xelkî dikin. Yê dibîne zengîn, yê dibîne tacir, yê dibîne xidan qesr û qisîr û ville. Bi serê feqîr û hejara, bi serê nezana gelî bisilmana. Dê çawa zanî sahir sahir e? Her gava tu çedef ku te teka navê deyka xwe bo min bêje. An jî navê deyka wî kesê tu bo hatî. An jî gote te miyekê pirçayî bo min bîne. An jî gote te qemîsekî wî, nînûkeke wî her tiştekî bizane ve sahir e gelî bisilman e. Bizane ve deccal e û mişewiz e. Bo çi gelî bisilman e? Çimkî sihir bi tesîrê li mirovî dikete bi cesedê wî, bi pirça wî tiştekî leşwî bitin. Her gava tiştek ji te vê ji te xwast vî tiştî rastan derkeve ji def nemîne. Şikiyatê lê bike bi emn û asayîşê. Em destxweşî asayîşa xwe dikin, emna xwe dikin, texsîr nakin. Her gava şeytanekî wisa dibîn, deccalekî, muşewidekî, sahirekî rastan digirin. Em bijîn ser wan şidînin. Her kesekî muşewidekî bibînitin, sahirekî bibînitin, meta te bit, birayê te bit, babê te bit, mamê te bit, xizmê te bit, mirovê te bit, çênabit tu xwe bêdeng key. Tu xwe bêdeng key tu jî wekî wî sahirî. Tu jî wekî wî gunehkarî def def Rebbil Alemin hişyar bin. Nebêjî min şûle jî nîne. Belê te şûle jî heye. Dê gunehê vî sahirî kefte estoyê te. Dê tu jî wekî gunehkar bî. Çimkî feqîr û hejarî mexdûr dibin. Yî feqîre yî nezan e, iş nezaniya xwe ya te def, seydaya, malaya nizanit. Nizanit bin ve jî deccal e gelî bisilman e.